Navê min Hemed Xêr Tewfîq Brahîm ji Amûdê. Emrê min 69 sal e. Ez li Amûdê çêbûme. Di malikê de yanî malik ez dikarim bê feqîr, belengaz. Bes ez tiştê ki tê bîra min gelkê li ser disekinim, bavê min li ser me disekinî gelkî guh dida me ji aliyê xwendinê de û guh dida me ji aliyê xwarinê de, xwarina xwe ji bertanî. Ji bo ku em ana Em qala tiştê xwe jî bikin. Û karekî me dikir ku em zarok bûn. Me ji xwe re bi heftoka dilîst, ji xwe re bi xara dilîst, me ji xwe re bi tipê dilîst bi hevdû re. Di vê tara han de hevalên me hebûn di tarê de berê tê bîra min vay heta ana bîra me heye dewl bû. Bi dewlê me av dikişand. Tipik me hebû. Tipik. Min ji hevalên xwe digot min werin alî me em ê ca min digot ha. Digot ka bera bên alî me avê paze 20 dewl av bikişînin û ji em ê tipê bo din her ji xwe pê lîzin. Hewş me av dida bi wê ava han. Bavê min navê wî Tewfîq. Navê ca min Edla. E. Û em li Amûdê ez çêbûm û ez li Amûdê jî mezin bûm û heta ana. Erê ev deverna çûm û hatim û vê de de ez gelkî bajara geriya min. Ez geriya min. Ez ne ez koçber bûm. Ez geriya min carna yê ji feqîrî min karê jî kirine. Bes ez ji Amûdê derneketim û dernakevim. Bi birayê min pênc in. Yekî rehma Xwedê lê biçû rehmetê. Û çar jî sax in. Û xweyê min jî pênc in. Di dua rehma Xwedê li wan be, dilovaniya Xwedê li wan be çûn, sisê mane. Di eyda de eydê me gelkî xweş bûn. Em li mala digeriyan, em li mala digeriyan. Siba bi xêr eyda we mibarek be xwe eyda we mibarek be tedî dihatin pêşa me ji ber şekir tanîn, biskewît tanîn, kurîçe tanîn wê gavê didan me. Eh. Mala malê tarê hemam digeriyan. Yani ew kîçê xwe jî hat me dadigirt bi şekir û kurîça. Hinka pere jî dan me. Erê wilo bû. Eyd ba me xweş bû, gelkî xweş bû eyda Amûdê û Tara me ne wek bajara ye, wek hîn wek gunda ye. Wek em li gundekî biçûçik in, gundekî mezin e efwen. Ji ber ku em heme hevdû nas dikin, 50, 60 sal em tar kên. Malê wilo tune ne û cîranê wilo jî tune ne. Peyda nabin. Yani ala tê min bê ev xaniyê te tê me de ez ê vêlakê li Qamişlo te ez nayêm. Ez tê bê ev xaniyê te ez ê vêlakê li Frankfurt te ez nayêm. Ez naguherim. Ez ez ev derane heme min dîtine. Min Almanya jî dîtiye û min Tirkî dîtiye, min Libnanê dîtiye. Îmarat min dîtî ez pê qayîl nabim. Ez ez bi vir qayîl dibim kêmaniya wê, feqîriya wê, belengaziya wê ez bi vir qayîl nabim. Hevalê min ê zarokatî Evdilkerîmê Hemedê Rebo jêr digo Bûdê. Mehmûdê Mele Ezîz bû cîranê me yî ana ne li vir e. Hevalê min ê biçûkanî Cemalê Hesenê yî ana li vir e. Hevalê min î û biçûkanî Fesîhê Mecîdê Qurdîsî yî ana belkî li Qamişlo yî li Zarkû yî. Evana hevalê min bûn. Lîstokê me ne me gotin. Me got me ji xwe bi xara dilîst, me bi heftoka dilîst, me bi tipê dilîst. Ev lîstok bûn. Carna êgê hebkî halê bavê wan xweş bû biskilêtê wan hebû. Wê gavê êgê halê wan xweş bû. Halê wan nexweş bû feqîra van vixara lîst. Ez li Amûdê min jiyana xwe li Amûdê kir. Heta ku ez lê mezin bûm. Ez ketim medresa Rab'a el-Edewiyê. Rab'a el-Edewiyê medresa Mala Ezo ma ku jê dibêjin. Ez ketim wê sefa yekê heta sefa şeşa. Refê yekê heta ê şeşa ez di wir di medresê de bûm. Em di sef di alî bûn. Alîk zarok keçik alîk lawik bûn. Me li wir dixwend. Piştî wê em ketin a Edadî. Edadî em çûn kû de? Ez çûm Meerrî. Medresa Meerrî seriya Dirbêsiyeyê marûf e. Me ji sefa hefta heta a niha jî lê xwend. Û heta deh û 11 û 12 jî me lê xwend. Ew medresaya li tabqa didwa li wê dikê dewamê li wir yanî cihê sefa min bû. Me li wir dixwend. Hevalkî me hebû jê digotin Seîd Rêzanî. Ew jî însankî resam bû, însankî sazvan bû, însankî hunermend bû, însankî xurt bû. Wê dikê îca ew jî bi her du niga seqet bû. Min radiştê ji binî mî dibir jor. Û gava dihatin malê jî mîtanî malê jî. Min ji hevalê xwe hez kir. Min ji hevalê xwe hez dikir û hevalê min jî wilo ji min hez dikir. Em di wê sefa xwe de bûn û di wê sefê de jî xortin hebûn yanî wek hesasiyetkê hebû. Hema wê biçû bihatana wê bigota memnû tehkî bil kurdî. Aliqî kurê ya xîşteharîk dirûrî em dişteqiriya saz. Yek hebû îcar dinya nedîtibû hengê hema digot memnû tehkî yê digot Yê digot Yas Minazer. Kî bi wê gavê me re bû? Selahê Îdê min re bû, Fawazê Bego min re bû, Zihêrê Şambaz min re bû, ez dikarim te Yûsê Heme Şerîfî me re bû, evana heme me re bûn. Evana heme yanî cabê re xurt in û aqil in û baş in û giran in û kurd in. Ser kurdîniya xwe jî qebûl nakin. Erê bi Xwedê. Yanî ew zehmetî me tê dikişandin. Û cara me civînê jî çê dikirin, wê gavê me civînê jî çê dikirin ser kurdîniya xwe em diaxivîn bi dizîka. Gelkî bi dizîka yanî ha. Wê gavê wî zemanî. Berî 50 salî ye ev ştanî. Û jê pêvê Em bi keroya re necihîn, em çûn cama. Cama me çi ser cîran felsefê. Piştî xwendinê ez çûm eskeriyê. Di 86 de. Ez çûm eskeriyê di sal bû min kir û ez hatim. Hinek hinek tiştên ji min dihatin xwestin zêdî barê min. Ez ê bibim mamosteyê medreseyê min nikarîbû. Wan pere têra me nedikir. Têra me nedikir. Birê min cama dixwendin. Bavê me çûbû rehmetê divê ez tişkî bikim. Ez çûm Libnanê ez dişixulîm. Ez wê de dişixulîm ku dikaribim ez mesrûfa birê xwe li Şamê dixwînim. Yek kulya finûn e. Kulya finûn ê mesrûf jê divê. Ew macûnê wan û firçê û tiştê wan û xaniyê kirê û mesrûf û xwarin. Ê bi Xwedê ez çûm ketim şixulkî te'b bû jî. Ez hema min digot karibim mesrûfa wan bidim. Çi dibe bira bibe. Ez li xwe nagrîm. Û pereyek min derdixistin min da ser hevdû û min jê dişand Şamê. Ji Diblanê min dişand Şamê. Û hinek xiraz jî min dişandin. Muelebat, fêkî, zeyt, rûn, şeker yanî ji bo ku li Şamê nekire. Pereyê wî tune dibikeve. Hema bixwî serê me bilind bik. Bavê min hema dibê xwendin em divê heme xwendan xwend. Cama jî xelas kir, doblom jî xelas kir, majistêr jî xelas kir, doktora jî xelas kir. Ev êk ana lewheyê pêş te kirin, ana li Almanyayê. Serkeftî derbas bû ew wextaya bereqe bi tu kedê nede ew serkeftin nayê ji te re. Û mereqa bavê min bû xwendina me. Elhamdulillah me xwend û me hişkî ew jî di cihê xwe de ana rehet bi. Û welatparêz bû. Tê bîra min di wê wextê de, di wê xeteriya han de dibû êvara Eyda Nîrozê diçû ser vê meslexa Amûdê û ser girê Şermola dûlav derdixistin ew xorta bi bi hebla dikişand qewet bû betil bû a riyadî bû dikişandin û dûlav li wir dişewitandin. Hesab nedikir neditirsiya ji tişkî. Em jî wilo em de de em jî ser wê ser wê terbiya han ser wê perwerda han em wilo rabûn. Em ji ber bavê xwe fedî nakin. Em hemkî feqîr bûn. Kê kêmaniyê me hebûn ê pera û eyşetê. Bes wekî din em serkeftî bûn. Em pêşketî bûn jî. Li ev malê teng asê na. Mala me vekirî bû, deriyê me vekirî bû ji mêvana re, ji ciwamêrê wek we re em texsîr nakin û heta ana jî hîn wilo yî. Dawetêk çêdibûn berê nadîtine bûn. Dawetê berê nadîtine bûn ser cada bûn. Kert û ba, kert û ezîme nizam çê tine. Te her kû de ser cadeyê te her kû de tu masûm î. Em diçûn daweta. Em diraqisîn. Eyn tê bêqê sed kert ji ber şandin Xwedê nizam bê kî nî. Bes em diçûn. Dilkî xweş û rehet keskî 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 aciz nedikir. Carna di hekim bî xwarin me xwarin jî dixwar. Nîro. Wilo bû dawetê vir wilo bû. Em çûn tazîya jî wextê tazî çêdibûn berê tazî Ne diro bûn. Carna daro bûn. Ev da rojana me çilo diqedand di xidmetê de me xidmeta kon dikir. Diyafetê de, xwarinê de, di îhtîramê de, teqdîrê de. Wilo em diman, em diman di xizmeta di xizmeta wî konî heta ki kon herîn. Kon jî tune bû dihatin bala bû. Xizmetê heta ki me xelas kir ew tazî hana û ki feqîr mana jî berê tê bîra min me alîkarî peran hevalkî me mana me pere jî dayê. Me musaeda wî kir. Me li serê sibê biçûwa deh sîtir 15 sîtir mast kerîba ji wan anîba. Me li nîro deh kîlo goşt ji wan anîba. Ji bêrîka xwe ne wilo bû. Dinya wilo bû. Sala 1980 de ez bûm mamoste. Di wê salê de piştî fitrakê demekê yanî kin me gote ka em ê ji xwe re îcar jinkê bînin. Me ji bavê xwe re got, me ji cayê xwe re got wan jî ew jî agê me dixwest jî qîza apê min e, dotmama min e. Ji wan re gotin got ser çava. Wê gavê got qelin 10,000 e. 10,000 wê gavê bavê min da û me hevdu anî. Bi dilê xweş û elhemdulillah heta anika zarokê me jî çêbûn. Erê. Navê min Edzayê. Li ev layê apê min e. Û bi yanî wî min xwestin û çî kir û min anî. Erê bi hevdu re eyîşîn heta ana û elhemdulillah. Erê wela. Daweta me baş bû. Eh di malê de bû, hewşê çêkiribû. Eh. Dawud Edwanî bû mitrib. Erê Dawud Edwanî bû. Xweş bû dawet. Ehsen dawet Amûdê de. Wela. Ê ev wilo kursiyê me roj xwe tanî û mitrib bû û û ew mero qazanek tanî şerab tê de bû. Bûz tê de bû û hevalkê me camêrkê wek te bû dihat qideh didan ber û dida elemê. Ev wilo bû. Tune bû yanî bê wela kola heye û ya helwiyat hene na û şerab vexwin hey vexwin. Qalbek bû destxisê û vexwin. Û Gava ez bûm bûk, min çûn sûkê, ji me re ji vê de sûkê xirat kirî, tişt kirî. Kirasê dirêj bûn, perçe bûn, betanî bûn, ev wekî din desmal bûn, guhar bû, hew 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 gulîskek bû. Ev bû. Erê yan tê bê weka zêrê pir û wilo tune bû. Berê bi ro çê dikirin. Ne wek ana bi şev çê dikirin û li nadiya bi ro çê dikirin. Saetkê didwa. Zarokê min şeş bû. Şeş lawik û keçikek e. Ê mezin Mistefa ye. Ê di binêr Tewfîq û ê di siwar e. Û bi dû di Rûken, bi dû di Raco û Ebdullah ye. Ev. Me jî ked û tavê ber van zarokan dît heta bi firê ketin. Bi firê ketin hinek ji wan bûn senatkar. Senatkarê xurt ne ev îro yanî karê dikana me berê a zêr bû. Elîmî bûn zêr selihandin, paqij dikirin, karê wê dikirin heta ana jî. Wî karî hinek ji wan dikin û zanene. Ber destê ermena elimîn. Ev karaya yani ne her kes zane. Yani nan nakî paqij tê teyî. Û hinek jî xwendina xwe kirin, hinek jî xwe şixulî û hêdî hêdî îşeta me baş dibû. Ne feqîrî, feqîriya gelkî wilo kêm kêm Xwedê me nedîtiye. Xwedê ana di vê şoreşê dî ew feqîriya wilo dibê em em birçî ne û em kêm bûne, em rokê muhtac bûne, na. Em tim baş in, em ber xwe didin û îşeta me diqede. Ev sûret hene, sûretê zarokê me ne. Çipçûkanî. Ev layê min e. Ev layê min e, ev her du keçikê birê min in. Navê we Tewfîq e. Ev jî Ciwana ye, ev jî Zeyneb e. Û tebek. Ew ev jî tebeka cawî ye. Selik e, çê dikir. Cawî çê dikir, xeswan e. Ev çê dikir. Ev jî ê birê wî û zarokê birê wî ne. Navê wan, navê bav ev Salih e, keçikê wî Ciwana ye. Zarok jî ev Siwar e, Rûken. Ê din nizanim. Ay û ca wî ye, a xeswa min e. Ev jî xeswa min û du zarokê biçûk, keçika min û keçika tiyê min e. Welîd û Ehmed. Ev jî zûretê birê min in li Donê. Evane her du ev Welîd e û ev jî Ehmed e. Her du birê min in ana li Elmanya ne û evana resam e, şêwîkar e û ev jî ev jî helbestvan e û şair e. Û ev lewhatana ê wî dane. Ev lewhê li vir. Ê Welîd Tewfîq. Ê Welîd Tewfîq Brahîm. Ev şêwîkarê cîhanî ye. Ez esayîş im, esayîşa dîn im. Ez ê heyfa kevn û nih hilînim. Ez ê çavê dijmin diderxînim. Ez ê heyfa xwe hilînim. Ez min dest bi şoreşê kir. Haziriya min, amadekirina min û nefsiya min jê re bi hezar bû. Ez li rok wilo digeriyam gizkaribim û wek heyfa heyfa bav û kala min wan hilînin. Nîzamek bû, ez mamoste bûm, ez fesil kirim. Ez di karê xwe de nehiştim. Min di karê min de nehişt. Îtîbar ez karê xwe nemam ez ê kar kê jî xwe bikim. Me karê xwe kir ne xema min bû yanî îşeta min dîsa dibû. Ez karê di min ji xwe kir û ez yanî mecalê min mecalê min ê hunerî pir in. Min piranî jî bi erebî bû. Em carkê çûn pêşiya ew koçberekî ji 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 Sincarê ji wî çayê gava ke hatin vê de me ji war bi siyarakê dê siyarak bi rat bû me bûz ji war bir 200 300 qalib îcar çûn nava konê wan tê çi binêrin ev zarok ev jin îcar min bi erebî nivîsand fî kullî xeymetên xeymet û eze. Fî kullî xeyme xeymet û eze we ala kullî wechin lewhetul beqa we ala kullî wechin lewhetul beqa Sefhetun tuqra Sefhetun tuqra we cesedun lem yuqra we cesedun lem yuqra Dirêj e, nizanim nema tê bîra min. Elmuhim ev tiştana êgê yanî wek dibê en nuqte saxê di cihê wê de di cihê wê de bi mir derdiket. Ez îro ji ber xwe ve tişkî bêjim nizanim. Ez nizanim ji ber xwe bêjim. Hedes tîne. Hedes helbestê tîne. Filma tîne. Helbest Daxuyaniya tîne. Ez ê ji te re bêjim me çi dikir, me gavê gavê xweşik davêtin. Me şoreşek baş dimeşand. Her în em derdiketin meşa. Her în, her în, her în. Înikê jî ez gayb nebûme. Ev 15 sal, 16 sal rokê jî ez ji meşê qût nebûm. Tevge seqet bû, ez bûm bi dar, tev dar jî ez dirim ana jî dirim meşa. Ya bi mîtorê xwe jî ev ê seqeta û ya bi kopanê xwe. Ji her du ka ille ez herim. Bêhna min dernakeve kî zerim ez ê bifitsim. Û di nav karê xwe de Min fîlmê sînemayê çêkir. Ev jî fîlmek ji wan e. Pistîna Birnê. Hemesat El Mewt. Ev wilo ye. Derhinerê min ez spasiya wî nadikim. Ez ji wê de heta Elmanya jî silava jê dişînim. Ezîz Ferman gi însanekî wîna bi rastî wî min wî min îktîşaf kir yanî. Wî min got were wilo bik. Ez jê memnûn im. Çar film in. Min çar film çêkirin. Filmê me gelkî yanî me carkî ev filma ya me li çand û huner erd kir yanî 90% giriyan. 90% giriyan. Film li ser însanekî talan bûye, mala wî xerab bûye, yekî xitiyar dimîne ew ez im, bê çilo tenê jiyan dike û çilo heyata wî nexweş e, feqîr e, birçî ye, tî ye, bêxwedî ye, bêguman e. Ev tiştana me wilo pêş milet dikir. Milet yanî piştî ke film xelas bû yanî rabûn ser xwe hemî çepka lê xistin belkî pêş de qaşî pêya man. Û ez li wê de kêmasiyekê îcar derketim ser misrehê belkî 20 heb 30 heb 50 heb hatin bi rastî ha zad min spasiya min kirin û te çilo wilo çêkirî min got wellahî em ber derketî. Em dixwazin em bêtir gava bavêjin, em hunera xwe xurttir bikin û û zimanê xwe jî xurttir bikin. Di nav re, di nav wilo re karekî me kirin ji destpêka wê de Amûd Hemizan e, mala jinê. Mala jinê mala pismamkî min e. Min cêr gotê mala xwe medê ji bo ku em bikin mala jinê. Neştexirî, ne got ka kirê û ne got ka tişkî, got aşte mifte. Ew kî ye? Mizgînê Mecdo. Mifteda min. Û got herin û çi dikin û kêfa xwe ne. Me herî kir, me edilan cî ciyê xerabe bûn, cî ciyê wilo me çemento kir, me odak çêkir, me îdare kir. Destê min di Hemîdê ye. Alîkariya wê jî me ji milet da hevdû. Keskî nedayî me, ti munezeman nedayî me, ti dewleta nedayî me. Alê Amûdê. Alê Amûdê em çûn memelê blok hanka 10 blok da me, hanka 15 blok da me, hanka 50 blok didan me, hanka 100,000 dida me, hanka 10,000 dida me. Abûlo me ave kir. Ew û pêr îca mala gel ew jî me ave kir. Ew jî bi alîkariya Alê Amûdê. Destê min di vê de yî û di wê jî de yî. Ev karaya wilo min rêveberiya mala gel jî kir. Fitirakê baş. Di wê navê re em bûn ku hûn ê dadgehê ave bikin. Muhakim. Ewel yek ez bûm. Ez û Ustad Fehed ew jî hevalkê min em bûn naibul-am. Me ave kir û bi dû dê ez û Ustad Nûrî ana li Amûdê muhamî ye em bi hevdû re me karê mehkemê dikir. Kes tune îna bi tenê ne. Ev karayî me kir. Dîsa em me got îca me çi bikin? Ka îca ka zimanê kurdî çilo ye? Me navenda Reşîdê Kurd me got me ave bikin. Ew jî hevalê Hemze rehma Xwedê lê be li vir bû. Me ew jî herî kir û me zebitand û me çêkir. Û em ketênê ji bo zimanê kurdî. Hinga hinga di ka we çilo wilo çêkirî hingî tirsiyan. Ê me me got em ê em ê çê bikin çi dibe bila bibe. Me veda vekir hinek me wan dawe kirin û hetek mamostê zimanê kurdî ne me dawe kir hinek newrî batana hinek. Bes milet qoriya ser me de. Piştî wêna de de, hol hol, gav bi gav, step by step, xitwe xitwe me rikizand, me wek qewaida jêr çêkir ki xelk milet xwe lê bigire. Yanî asta yekê û asta dua û asta siya û mamosteyê cam çûn me anîn ji wan re û tab û keda gelkî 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 a Arşekê Baravî mamoste û Beşîrê Mele Newaf û Beşîrê Mele Newaf û Derwêş û mamoste Derwêş ara mamoste Derwêş mamosteyê min bi xwe yî wî derzê da min Derwêşê Mele ew jî wî derzê da min. Evana mamoste ê destpêkê bûn. Hîna kesî nizanîbû du herfa. E me vekir. Uca kar di ber re dibe. Piştî wê me ka îca mederse wê çilo bibin. Me got ya bo mederse gewro bimînin me ka fêda me çi. Dê zarok derdiketin zimanê kurdî û ya bo paşê tu ziman dixwaze Em şevkê çûn ba midîrê medresa ma ka miftê medresa şixulê wer medresê nema. Em ê bikin bi zimanê xwe ji zimanê kurdî. Helbestê me bêhna me wextê ke dest şoreşê bû helbestê me jî hatin bîra me. Berê me helbest ser kê çêdikir? Me ser mesela Nîzar Qebanî tê bîra me Bilqîs jî ra wî bû mir me helbest ser wê çêkir. Wa çî me wê pevreyî. Wilo yan ji kêfa eşqa min î gê min ji wî hez dikir. Min ji Nîzar Qebanî helbestvankî xurt e, şairekî xurt e. Kêfa min jê hez dikir. Min ji Tewfîq Hekîm hez dikir. Min ji Mearî hez dikir. Min ji Menfelotî hez dikir. Min ji Tewfîq Hekîm. Yanî evana Qetwa me bûn yanî evana êgê me gilkî da pêşa xwe. Me ê xwe hiştibûn me nizanîbû. Nediştin. Nediştin em ber xwe bibînin. Neh dest şoreşê bû sênga me vebû ji helwestê me re. Êce piranî ê min nivîsên piranî bi erebî bûn. Ji ber ku ez erebî de mutemekin im û. Û ew ew qewaf qewafiyê wan û qeweta wan di min de hebû. Ew û carna jî di nav re me hinek ê kurdî jî nivîsandin. Em ê me got îca em ê zimanê xwe çilo bikin, zimanê xwe bikin kurdî. Newro em çûn me mifteyê medresa anîn bi şev ji bo em dîrê wan. Pirtûkê te hene ya? Na, pirtûkê min tune bes nivîs gelek in. 50, 100, 1000 pelê me hene. Û ez ez nizanim ama ez ez nivîsînim û davêjim. Ez nizanim yanî wilo ez ez ne munezem im. Perwerde ez endamkî Akademiya Civaka Demokratîk im. Beşê perwerdê hesre na. Ez li Amûdê, Qamişlo, Hesîça, Dirbêsiyê, Serêkaniyê û gunda tevda û saziya tevda ez didim. Ez û ya mijarê me çi ne? Mijarê me felsefeyî Felsefa parêzemê serok in û felsefa civaka demokratîk û felsefa me a welatparêzî, a nirxandinê, a ser van mijara em gilkî disekinin û em tewîyeyê, lêvegerandinê, şiyariyê Ji milet re ki xwe nas bike. Bê çi bê çi me lazim e. Bê çi em karin bikin. Em ji bo em pêş kevin. Ji bo em xwe ji bîra nekin. Ji bo em gêj nebin. Ji ber ki em bela gelek serê me de hatine. Û bela dawî bela behsiyayî gi 60 salî vê dikên wan em gêj kirine. Em ana wê gemarê û wê qirêjê û wê zingara han ji ser me jî paqij dikin. Gava ku em dirin em dibê em ê perwerdakê bidin, em ê wê mejî paqij bikin, wî mejî em ê di ava zemzem dakin û em ê derxînin paqij û em karibin van van mijara van perwerda ki miletê me pê bi ser keve. Wek em ana dixwazin ki em Karkî bikin, karkî serkeftî bi. Çilo serkeftî bi? Ki tu perwerdekirî bi. Perwerde şiyarbûn e. Perwerde tobe ye. Weke te guneh kirine, ji wan guneha tê bê vegere, tê bê tobe bike, tê bê perwerdê. Ki te hat perwerdê, weke zilamkî sofî her mala şêx. Divê te aciz nebî ji perwerdê. Tu ji telîfonê qut dibi, tu ji heyatê qut dibi, be tu zana dibi, tu fehma dibi. Yanî tu çi dinyayê dixwazî tê de yî. Em mijara heta zeka îstîna em didin wana. Em di ev e, wilo ye. Ji bo tu nexeşîn bi. Divê tu şiyar bi. Tu serîşê xwe bi. Ev tu yî, ev dijminê te yî. Ev tu yî, ev dinya yî, ev exlaq, ev edeb, ev îhtîram, ev teqdîr, ev qiyem in, ev hevaltî yî, ev cîrantî yî, ev ev xêr û ev şer e. Ev sor û ev şîn e. Divê tu karibe ji hevdû derxe, hevdû cida bike ku tu karibe gavna bavêje, tu karibe ser xwe bisekine li li hêviya gel. Em çi bi gel dixwazî tê wê hêna bike û divê ku tu nefesek bêhinek demokratî ew bê hişte bê. Ku tu ne ew bi tu çi bi tu bi ser nakeve. Û em ne doza hikûmeta dikin û em ne doza diktatoriya dikin ketin in. Dawiya hikûmeta ketin e. Em doza civakê dikin, em divê civaka me divê ku serkeftî be û xurt be û û û jêhatî be û saet xweş. Ev vê kêliya han emrê min. 69 sal e. Min qedand zaroktiyê de, xortaniyê de, di ciwaniyê de, di meznayê de ez bûm bav û ez bûm kalik û ez bûm ez feqîr jî bûm û ez têr jî bûm û ez zengîn bûm û ez ev karana hemû min kirin ez tiştekî poşman nabim. Ez ez poşman dibim insanekî ne welatparêz be û li keda xwe û keda miletê xwe nemiqate be û li xaka xwe nemiqate be ez li wîna poşman dibim bê çilo karî wilo berdewam bike û jiyana xwe derbas bike. Jiyana me em çêbûne ki em berxwedanîkê bikin di ber welatê xwe de, di ber xaka xwe de, di ber erda xwe de, di ber şeref û namûsa xwe de. Û em heta ana em ê hîna em ê dîsa şehîda jî deynin û em ê dîsa xwînê bidin ki em karibin civata xwe bi ser xînin û em pêş kevin û em karibin vî emrî derbas bikin. Bi xweşkayî be ne bi xweşkayî be divê ki em mafê xwe biparêzin. Ev mafaya bi xwînê hatiye û wê bi xwînê bi ser keve. Ev karaya karê egîda ye, karê mêra ye, karê şervana ye, karê şehîda ye, karê ciwana ye, karê ziman e. Ev şoreşa ki çêbû şoreşa ziman e, şoreşa ciwana ye, şoreşa şehîda ye, şoreşa her kesê welatparêz ki karibe berxwedanê li ber welatê xwe bike. Ev şoreş a wan bû. Ême em kiyan ser, qey şensê me te hebû ki em bikin ser. Gem şehîd jî bikevin ne gelkî xema me ye. Me tiştê ki ser milê me bû. Ser ji me dihat xwestin, me kir, me gav avêtin û me haziriya xwe jêr kiribû û em jêr amade bûn. Ez spasiya her kesê ki tevlî van meşa bû û vê şoreşê bû û vê kedê bû ez spasiya wî dikim û ez îtîzara xwe gelkî dikim ji însanên ki me nikarîbû ji dû fêm kiribana ki dihatin li ber dûr biaxivin. Dixeyîtî zû aciz bûn. Me nikarîbû ji fêm kiribana ne mehna çewt û şaş ki ez axivîm wextê ez li mala gel bûm, ez dadgehê bûm, ez li mala jinê bûm, ez li akademiyê me, ez li Yekitiya Rewşenbîra me, ez li Yekitiya Ziman ez nedixwazim ki ez ti carî Tehdê li sara bikim. Belkî bi gotin ra, bi tişta şaştî çêdibû me ji hevdû fêm nedikir. Ewana ez ji îtîzara xwe dikim ez dixwazim ki bi biborînin û ez ji van tişta ez ji xeydê ez xeydê qebûl nakim û jê aciz im. Ez nikarim xewa min nayê ki yek ji min xeydî be. Ez nikarim. Belkî ana hinek hene ê ê ê defa şer in. Ez ne ne defa şer im. Ez aştîxwaz im, ez xêrxwaz im, ez însanetî me, ez biratî me, ez hevaltî me, ez însan im û ez berxwedan im û ez her demê xêrê û xweşiyê ji miletê xwe dixwazim.